جنابه نوچیان رادیو دنگ گلدن باشگودارن هجه ایرو 5 ایلون 2025 اینی لبروکسل ساعت نه لامده ده امنوچین سریسی به پیشکش بکن دم آزادی ریبرا پویه Mustafa Karasugut her gavaku jidemire behiştim briske endam konsere ve berakeceke Mustafa Karasu beştari medya haber TV bu u diyar ki ku nezikati AKP MHP u ve çuna komisyonu leguri pevajenine Karasu da haftana xode bali dikşine servan xalan bey açtı ucvaka demokratik entegrasyon nabe entegrasyona ke bevi rengi ve be devama asimilasyonu qirkirine deren xistına pevaje jinaye kabul kirin dve demildes Frantına şertu mercen karkirina azat u çalak yare ber apovere pekanin. Ev pekanin ve peşiya çareseriye veke. Her gavaku jidemere behiştim bir riske. Eğer reber apo bikar ber rolakwe bileyze ve pevaji bilestir bimeşe u serkeftin nisoger bibe. Karasu Balkşanser atmosferalı hereme u gut reber apo müzakerevane serekeye u muhatabi perskereka kurde muhatabi demokratik buna Türkiye'ye. Tevgere azadiya Kurd ji به 10 سالانه کو تکوشنا دموکراسی دمشینه ناوی کوره براپو جی پیواژوی دور وره گرتن نزیکاتی AKP یال پیواژو او داخویانین اردوان و حاکم فیدان زمان نینی و ایریشکاره مدیا AKP جی همان زمان بکارتینه زمان گفه نکاره پیشیل چاره سریه وکه بروا جی پیشیا پیواژوی دیگره İnisiyatifa Arabiya Azadiya Reber Abdullah Öcalan sisi Eylül'e seminerek liser sistema zome ile darxız. Seminer biser navi açtı ucvaka demokratik de çarçove kampanyaya bu azadiya fizikiya Reber Apode breve çu. Akademisyen u revşen biren Arap u Kurd en Mısır, Lübnan, Irak, Suriye u Tunus'e beştar bun. Seminer jali le koliner u pspora kar u bare ruşlata navin u siyasete nasnamayan Doktor Taha Ali Ahmet ve breve birin. Keseyetin bu bandor veki lekoliner u hukuknasa Tunus'e Lübna bin Abdullah Balyoze Bereye Mısır'e Şerif Şahin Pespure Zanısta Civaki Doktor Hüsni Ahmet Mustafa Mamuste Fikre Siyasi u Tekliye Navnetevi Lübnane Doktor Raid El Mısri Endame Kongreya Star Emine Oso u Koordinatör İnisiyatife Arabi u Rojnamavane Mısri İlham El Meleci her uha çalekvane siyasiye ji başre Kurdistane Nibat Khalici beşari seminere bun. De seminere de beştaran gohdaren bengehin de tekoşna Reber Abdullah Öcalan u alsoyen çareseriya perskireka Kurd rola projeya neteveye demokratik de çareserkina aloziyan de u helvesta heremi u nav neteveya giredayi perskireka Kurdi niqaş kirin. Deve nabere de rewşenbirên Suriye'yi u Mısri xwestin bireber afore hevdîtire bikin. Keseyeten Suriye u Mısri bi peyamen nivîskî ku li ser malpera fermiya inisiyatife hatine weşandin piştgirî da kampanyaya nav netewiya bi duruşma ez dixwazim bi Abdullah Öcalan re hevdîtine bikim. Hunermendê Suriyeyê Semî Şiqêr pesne reber apoda u diyarkir ku ramanên wî berdewama têkoşîna dişibihe ya azmûnên Nelson Mandela û Mervan Berkûsî û sembolên din en azadiye. Nivîskar û rojnamavanê Mısırî İslam Dev Balkşanser şert û mercên girtina reber apo û rewşa gelê Kurd. İslam Dev anî ziman felsefeya neteweye demokratik a ku reber apo sas kiriye alternatîfê netewe dewlete û derî li pêş avakira civakeke komünal a li ser wekevî û azadiya jinê vedike. Nivîskarê Sûriyeyê Nebil El Milhim ku di sala 1996 de li gel Reberapo hevdîtin pêkanî bû û hevdîtinên xwe kiribû pirtûk Reberapo dişibîne kesên weke Nelson Mandela û Mahatma Gandhi. Semîh Siker, İslam Dev û Nebil El Milhim daxwaza xwe ya hevdîtina bi Reberapo re anî ziman. Fermandar Giştî Hêzên Sûriye Demokratîk Qesêde Mazlûm Abdî bi fermandarê Sentkom Brank Kopre civiya li gor çavkaneke taybet di nava Qesêdê de ku ji an hayê re agahiyê vê da
Wiha dibêje fermandarê Send komediyar kiriye ku vê piştgiriya Washingtonê ji bo Qesedê dewam bike. Têkoşîna hevpar alêdî jî terorê ewlehiya kampên Daişê û parastina girtîgehên Daişî lê girtîne ve bidome. Di civînê de danûstandinên bi hikûmeta demkiya Sûriyeyê jî hatine nîqaşkirin. Mazlûm Abdî di civînê de destnîşan kiriye ku ew bapentî berdewamkirina danûstandin û pratikirina lihevkirina dehê adarê ye û got ji bo avakirina baweriyê û xebat bidomîne divê hikûmeta demkiya Sûriyê hin gavan bavêje. Li Helebê êrişeke bi droneyê pêk hat li gorî Ajansa Hawarê Anhayê êriş li ser rêya balafirgeha navnetewî ya Helebê pêk hatiye. Balafireke bê mirov wesayîtekê ku li ser rê diçû kiriye hedef. Di encamê de 2 kes hatine kuştin. Ajans diyar dike ku kesên hatine kuştin çetê Hizba İslamî ya Tirkistanî Ebu Faruk İgorî û serkirdeyê HTŞ Ebu Selamê ye. Li dijî biryar û operasyonên li dijî CHP 54 baroyan daxuyaneke hevpar weşandin. Li dijî operasyonên li hemberî CHP nerazîbûn hene. Serokên rêxistinên 81 bajarên ên CHP jî li İstanbulê li hev kom bûn û li dijî biryara darazê nerazîbûn nîşandan. Serokê rêxistina CHP İstanbulê Özgür Çelik spasiya serokên bajar kir û got du roj berê biryarek hat eşkerekirin ku ji bo serokatiya bajarê İstanbulê qeyûm hatiye tayin kirin û piştî vê biryarê ji 81 bajaran serokên partiya me hatiye İstanbulê. Him ji bo piştgiriyê bidin me him jî ji bo hestên xwe yên hevgirtinê bi me re parve bikin. Herkes û hemû saziyên li Tirkiyeyê yên xwe nas pêrin desilatê êriş li wan tên kirin em ê li ber van êrişan paş vegav navêjin. Li aliyê din baroyên 54 bajaran jî daxuyanek hevpardan. Baroyên ragihandin ku ew tu carî qebûl nakin ku daraz weke aparat û çovekî li dijî civak û muxalefetê werê bikaranîn û got îro roj şaredarên ku bi dengê gel hatine hilbijartin ji peyvîrê tên girtin qeyûm tayînê cihê wan tê kirin. Siyasetvan tên girtin. Bi çovê darazê hemû derdorên li ber desilatê radibin hew didin pêdeng bikin. Em wan biryarên antîdemokratîk qebûl nakin red dikin. Girtiyên siyasî yên nerazîbûn nîşan dan hatin cezakirin. Ajansa İran Internasyonal têkildarî zextên li ser girtiyên jin yên girtîgeha Qerçakê daxuyaniyek da. Li gor ajansê du heftîne girtî ji elektrîkê û peywendiya li gel malbat û parêzerên xwe bêpar tên hiştin. Di dema şerê İsraîl-Îranê de İsraîlê êrişî girtîgeha evînek kir. Her wiha heftî girtiyên siyasî yên jin sevkî girtîgeha Qerçakê kirin. Girtiyên siyasî ji ber nebûna xizmetên tenduristiyê ava paqij, odeyên têrker û di dawiya meha borî de bi duruşmeyan nerazîbûn nîşan dida. Êrişkarê ku êrişî Rojnavan Hemîn Mihemed kir hate zevkirin. Asayişa herêmê ragihand ku di 2 Êlûlê Rojnavavan Hemîn Mihemedî li taxa Eqarê ya Silêmanî ji alî 2 kesên li ser motorsikletê ve rastî êrişa çekdarî hatiye. Asayişê diyar kir ku kesên êriş pêkanîne reviyane hewlêrê hin ji wan hatine girtin. Asayişa herêmên navên êrişkaran bi tevahî eşkere nekir û got navê wan ŞRM, S û SRM ye. Asayişa herêmê anî ziman ku piştî lêkolînên baş li gorî destûra cezayê Iraqê biryara girtina wan hatiye dayîn û wiha got. Sûcdar hatine girtin û 2 jî reviyane û berê xwe dane hewlêrê. Asayişa herêmê da zanin ku ev êrişa çekdarî de encama planekê de hatiye kirin û armanca wê qetilkirina Rojnavan Hemîn Mamendî bûye. Asayişê ragihand ku wê pêşerojê encam û detayên mijarê biraya giştî de parve bikin.
هجمارا قربانیین افغانستان 2000 درباز کرد لگوریدانین حکمتا طالبان در ارتش 2205 کسان جیان خوش دستان و 3640 کس بیریندار بونه لهرم خبات نگرین و رزگار کرنه دوام دکه حکمت طالبان بانک لجواکا ناوی تیوی کریه کوش بو آلیکاریا مروی پشکریه بده سال 2023 دجی لی ولایتا هراته در ارتش 1500 کس جیان خوش دستان İsrail dane sbeha penşeme de lidiji kampen Gaza'ye erişen havayı u bejay pekani. Deri şande her ikem pencu çar Filistini hatin katil kirin. Danav kesin hatına katil kirin de çar xabatkaren tendürüstiye jihene. Dedemen berede hatı bu xwestin ku ji bu erişen İsrail yeni ser Gaza'ye bisekinin dibere ve bereke Hamas de cih nagire u jihela Hamas'e ve vere kabul kirin be ava kirin. Hamas'e ev peşniyar kabul kir u ragihan ku amade yer ve beriye ke neteveyi ya serbuxe Gaza'ye bire ve bibe. Beramberi ve ji bibiryare ku hemu dilgirtiyen İsrail'e berde. Le ofisa seruk veziri İsrail'e Bünyamin Netanyahu ji da xuyani Hamas'e red kiru gud de şerten kabineya wan diyar dike de dikarin şert davile bidawi bikin. Pele gotan jemenu çensi resme peşkeş kiran ana xatre ve demiş.